Yek karê xwe dike. Çi dibe bila bibe çi kêlek xwe em çi karê gel Navê min Fatma ye, Fatme Mistefa ye. Wek taqa Şêx Meqsûd e. Wek hevalê ew ke meselên Ceyşul Herkê têkeve, nikon têkevinê bi berxwedanî me, bi berxwedanî hevalên me wek dayîka çi ji me re xwestin wek pênc rûna şer ser me giran e. Em şîvê dikin, em çi ji me re xwestin em dikin. Bes ti carî nikonê taqa Şêx Meqsûd keve. Em bi şev û bi rû parastinê xwe dikin. Bi şev û rû parastinê xwe dikin. Wek dayîk, wek xort, wek keç, wek her însan vê taxê de bi şev û rû li ser piya ye. Li kêlek şervanê xwe ye, li kêlek yepekê xwe ye. Ti carî nikane moralê me bişkîne. Em moralê me jî nete şikandin. Bi fikir û felsefa Rêber Apo nikane moralê me bişkîne. Yanê em ê çi ji me re xwestin em ê bikin. Wek dayîkê me taxa Şêx Mesûd de de jî bi şev û roj ser piyan e, şîva dikin, li kêlek hevalê xwe ne, li mozîla de ne. Yanê wê bikin her karekî kanin bikin. Yanê nikanin ti carî moralê me bişkîne, ti carî nikanin derbas taxa Şêx Mesûd bibin. Yanê quweta me em bi hêza me quweta me me heye ti carî em gelê quweta xwe nadin ser kesî. Quweta me gelê me ye, hevalên me ne, keç û xortên me ne. Yanî nikanin wê ew ê moralê me bişkînin û înşallah jî serkeftinî herî mezin ê me ye û berxwedan ciyan e. Bijî jinên Şêx Meqsûdê. Hene. Berîşan Reşîd, Wek jinê taxa Şêx Meqsûd em hûr û di mindir metbexê de em xwarinê çêdikin, em piştgiriyê hevalîd xwe dikin, em berê hevalîd me di şer de. Yanî hev pênc rûne şer li ser taxa Şêx Meqsûd berdewam e, êrîşê çeteyên Tirk li hundir taxa Şêx Meqsûd berdewam dibe. Em kêlek hevalêd xwe diskinin, em piştgiriyê wan dikin, em wan temam dikin, ew ne jî me temam dikin, em wek hêz didin hev. Wek wîn dizanin hev ne carî silef êrîş li ser taxa Şêx Meqsûd çêdibe. Wek Wexta sal em şûnda vegerîn 2006 dîsa eynî ev tişta dubare bî. Li eyne beyne me îrada gelê Kurd ti carî neşikî û taybet wek jin me em ber vî tiştî sikinîn û me tekoşîn kir û em ê tim tekoşînê bikin heya rizgariya Şêx Mexsûd. Heta hev rih di hundir me de he di navberî me de heta hev rih di navberî me de heye wek Kurd dibe, Ereb dibe, Siryan dibe, her kes dibe. Em giştî ev di temam dikin û em ti carî nakefin, îrada me zeîf nabe û em ti carî nêlin dijmin di hundir taxa Şêx Mesûd de têkefin.